minê, wey le minê, wey le minê, wey le minê. Ber Osmaniyan xwînîne. Dengê Îsa li çirmixa Romayê, dengê Hesen û Hisên li nava Kerbelayê, dibû deng û rengê jiyan û azadiyê. Gelê orkestra dibû serhildan awaz e. Şoreşa rengê te bû bihar û newroz e. Mezlûm dengê te bû egît û rist û saz e. Îro çarê Nîsanê ya. Çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo ye. Di şexsê Rêber Apo de rojbûna gelê Kurd e. Di şexsê Rêber Apo de rojbûna tevayî cîhanê ye. Di şexsê Rêber Apo de rojbûna hemî gerdûna mirovahî ye ê ku dilê wan ji bo azadiya Rêber Apo lê dide. Cejna Rêber Apo pîroz be! Wekî ku hûn jî dizanin Rêber Apo tenê cejna çarê Nîsanê wekî ku Rêber Apo ji dayik bûye em nagirin dest. Cejna Rêber Apo cejna 6 milyon Kurd e û bi milyonan ê ku dengê xwe ji bo Rêber Apo tevlî hemleya dem dema azadiya Rêber Apo dikin, cejna rojbûna hemî mirovayê ye. Wekî hûn jî dizanin em gelê Bakur û Rojhilatê Sûrê em Rêber Apo, Rêberê Netewa Demokratîk ê ku Konfederalîzma Demokratîk ji bo cîhanê pêşkêş kiriye, ji bo me Bakurê Rojhilatê Sûrê Rêber Apo xeta me yî sor e ji bo ku em ji bo wî tev bigerin. Heval 11 sal berî vê ê ku DAIŞ ji vê derê qewitandin, ê ku paytexta Erdogan li vê derê jikandin, ji Hîro çarê Nîsanê çawa rojbûna Rêber Apo ye, rojbûna jinên Kurd ê ku ber xwe didin, şer dikin, hêzê tarî dişkînin, hîro rojbûna YPJ'ê ye. Em rojbûna YPJ'ê pîroz dikin. Hevalên hêja, Serok ne tenê em kirin hebûn, ji bo ku em ji bo hebûnê şer bikin, em kirin xwedî îrade ê ku xwedî li xwe derbikeve. Ji ber wê yekê ev zanebûn di gelê me de çêbûye. Ji bo ku gelê me bi xwe zanibe û ji bo zanebûna wê hebûna xwe çêke û ji bo hebûnê mayînde bike, hîro li hemî çar parçeyên Kurdistanê li ser piya ye. Û tu li ku rûdinê û tu albûna min ji kê re vedikê? Ez te dizanim yadê. Yadê. Wa yadê. Nameyên te ji min re hatin, mektûbên te ji min re hatin û min yek bi yek xwendin. Lê ne tenê ez. Jiyanek nû çêkir, war tê zakin, jiyan kir berxwedan, berxwedan kir jiyan. Jiyanek nû çêkir, war tê zakin. Gulgulî Gulîstanê, gulgulî, Evoka Kurdistanê, gulgulî, Haviya Zîvistanê, gulgulî, Avêla canê min a, gundê me kota dila, gundê me kota dila, Heyrana rîşê şerê, têne ser çavê kila. Şoreşgerên, şoreşgerên, şoreşgerên Rojava. Wek kulîlkê, wek kulîlkê, wek kulîlkê li baxa. Şoreşgerên, şoreşgerên, şoreşgerên.